سەرۆکێ گشتیە هێزن هەفگرتنا شمال ئەتڵسی فیلیپ برێدلۆف دداخوایانیەکە خۆ دەگوت و پەروەردەکردنا هێزن دژبەریە سووریە بڕەنگەکی قەنج بەردەوام دکە. هەروسا فیلیپ دازانین کوالیکاریên ku dê pêşkêşî dijberiya Sûriyê bibin pirmezin in dakukaribin şerê rexistina Daişê li Sûriyê bikin. Herûsa Fîlîp giringiya piştgiriya Tirkiye bo perwerdekirina hêzên dijberiya Sûrî li ser axa xwe anî ziman. Di mijareke din de li welatê Swêsrayê li bajarê Cinêv şandeyê navnetewî bo Sûriyê Stefan de Mistura îro li gel şandeya Îtîlafa Sûrî hête milmaleh û şandeyên welatên Rûsya û Brîtanyayê civiya da ku çareserkirina krîza Sûriyê û rawestandina rijandina xwînê gotûbêj bikin. Herûsa nivîzgeha ragîhandinê ya de Mistura di daxuyaniyekê de ragîhand ku hevdîtina wî bi van şandeyan re bo ku xwe ji Kongreya Cinêv sê re amade bikin. Li aliyekî din berdevkê Îtîlafa Sûrî Salim el-Mislid daxwaz kir ku projeya avakirina devereka aram li Bakur û başûrê Sûriyê bilez be. Herûsa Mislid û di vegotinekê de li ser malpera Îtîlafê bang li welatên cîhanê kir ku komkojiyên rejîma Esed li ser sivîlên Sûriyê birawestînin û çekên li dijî balafiran pêşkêşî artêşa azad bikin.